Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêje ku Hewlêr piştevaniya danûstandinên Kurdî-Kurdî dike, lê pkk rêgiriyan dirust dike. Di xelekeke guftûgoyî de li Lûtkeya Gengeşeyê li Menama paytexta Behrênê, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî behsa dawîn pêşhateyên Iraqê û Herêma Kurdistanê û Rojhilata Navîn her wiha danûstandinên Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kir. Derbarî danûstandinên Kurdî-Kurdî jî Mesrûr Barzanî got ku Hewlêr piştevaniya danûstandinên Kurdî-Kurdî dike da ku bikaribin pêşeroja xwe destnîşan bikin. Lê mixabin pkk rêgiriyan ji ber hebûna hejmûna wê li ser desthilatên xwecehî dirust dike. Ji ber binpêkirinên çeteyên pkk di dermafê miletê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê û revandina kadir û endamên ENKS'ê û şewitandina nivîsgehên partiyên bi ser ENKS'ê ve û bi bêdengiya Qesedê danûstandinên navbera ENKS'ê û PNK'ê de hatin rawestandin.